Endama Meclisa Jinan a Bakur Rojhilatê Sûriyê Emîne Omer jî behsa kampanya ji bo piştevaniya YPJ'ê hatiye destpêkirin kir. Bi vî awayî Emîne Omer da zanîn ku her ku diçe kampanya berfireh dibe û behsa çalakiyên ku di sîhê Gulanê de taybet wê meşeke girseyî hem li bajarê Ewropayê û Rojavayê Kurdistanê were lidarxistin ji bo piştevaniya YPJ'ê. Hemle ji xwe ser sê asta dimeşe, yanî hemle ser asta hundirîn, ser asta Rojhilata Navîn û ser asta cîhanî. Yanî em ji hundirîn dest pê bikin, yanî çalakî dest pê kirin rastî jî piştî ragihandina hemlê çalakiya dest pê kirin, meş çêbûn li hemû devera mînak sûretê şehîdên jin ê YBJ'ê hatine bidarvekirin, hatine yanî Hemû devera li kolana em bêjin aliyê be jî ew jî bi rengekî xurt hemû ciha ve hatine elqandin. Çalakî semîner têne çêkirin ji hundir û ve meselen em bêjin panêl hene hinek çêbûne hinek dema pêş jî wê êne çêkirin. Çawa hêzeke weke YBJ û naskirina wa ji YBJ'ê re û çawa parastina civakê kirin, çawa bi tekoşîneke mezin, berxwedaniyeke mezin îro piştgiriya vê hemlê dikin ev cem me gelekî cihê rêzgirtinê ye. Ser asta cîhanê jî çalakî çêdibin rastî jinên yê cîhanî jî Ew jî çalakiyê we hene yanî sekn hene em bêjin wê meşek ser asta cîhanê çêbibê roja siyê vê mehê wê gelekî bi rengekî xurt jin li Ewropa wê bi rengekî xurt wê tev li vê meşê bibin û helwestê xwe wê bidine xuyakirin. Namê têne şiyandin jî cihê cihetê ku em bêjin yê ku fermî meselen Yekîtiya Ewropa re, ji deverê jinê re, ji hikûmeta demkî ya Sûrî re name jî çûne ji bo ku daxwazên YBJ'ê dixwazê.